Belê temaşevanên hêja weke me di vê nûçeya xwe de bi we re parve kir, êdî ev nûçeya me li ser wan heşt xalên ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Desthilata Şamê de hatibû îmzekirin bi taybetî di dehê Adarê de. Heger hevalê me rojnamevan li Şamê hazir be em ê berê xwe bidênê. Niha êdî em ê berê xwe bidên cem hevalê xwe rojnamevan Ehmed Mihemed nûçeganê ajansa ANHA'yê li gel me hazir e li bajarê yan jî li paytexta Sûriyê Şamê. Ehmed dema te xweş be şande gihaştiye Şamê êdî tu bi ware çûye û te ev yekaya şopandiye. Di plansaziya şandeyê de îro wê çi were kirin? Belê rast e dem baş ji bo hemû temaşevana. Rast e do derengê şevê şandeya Bakur Rojhilatê Sûriye ji hemû pêkhateya pêk tê hem Kurd hem Ereb hem Xiristiyan nûnerên Rêveberiya Xweser nûnerên Hêzê Sûriya Demokratîk di nav de gihîştin Şamê. Çav li rê îro civîna wan a bi rê ve biçe. Niha berî civîna bi desthilata Şamê re çêbibe ji aliyê vê şandeyê ve ev şande bi xwe Komek kombûyînekî wa çêbûye, hinek rojevên bên zelalkirin ji bo di civînê de bên nîqaşkirin. Hîna û kombûna wana berdewam dike. Çav li rê va her sê saetê pêşiya me civîn bi desthilata Şamê re birêve biçe. Belê Ehmed wekî din em dixwazin nas bikin gelo yanî weke rojnamevan tu vê yekê dişopîne hay te ji vê mijarê ji nêz ve heye. Giringiya vê serdanê Tê çi wateyê ji bona kê xelkên hundirê Sûriyê bi taybetî paytexta Sûriyê Şamê ji ber ku ev yekem serdaneke fermî bi vî rengî êdî serdana Şamê dikin. Rast. Rast ev yekemîn civîn ji aliyê Şandeya Bakur Rojhilatê Sûrî û desthilata Şamê çê dibe piştî îtîfaqa di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê de û Serokê Desthilata Şamê Ehmedî Şer'ê de çêbû di dehê di dehê Adarê de ev civîna yekemîn ê cara ewil li Şamê Rûdinin. Berî wê hinek civînên tensîqî çêbûn. Şandeyê desthilata Şamê bi xwe dihatin hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî hin dever serdan dikirin. Civînê tensîqî çêdibûn. Lê ev civîna yekemînê ser asta berfireh îdî komîteyek hatine derxistin ji aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê ve, komîteyek hatine derxistin ji aliyê desthilata Şamê ve. Ev her du komîte îro li hevdû Civin hevdû nas dikin, programekî ji bo çawaniya pêkanîna wa xalên di wê tîfaqa dehê Adarê de hatibûn zekirin, çawaniya pêkanîna wê program jêr derxistin di nava vê civînê de wê bê erêkirin li gorî agahiyê me ji komîteyê bi xwe girt. Belê Ehmed yanî li gorî tişta ku min ji te fêm kir her heşt xalên ku di navbera her du aliyan de di dehê Adarê de hatibûn îmzekirin wê li ser wan nîqaş bê kirin. Mijarên ji derveyî wêna tu nas dike hene gelo wê werin nîqaşkirin? Ji bo ji bo serrastkirinê îro yê program bê derxistin di dema pêş wê çi kar û xebat bi rê ve biçê nekin. Îro ev civîn tenê bi vî rengî ye. Belê. Ehmed pêkhateya Ereb li Şamê çawa li vê serdanê dinerin? Giringiya wê gelo kêfa wa tên serdaneke bi vî rengî ji bo paytexta Sûriyê pêk hatiye? Wek wek wantî li ser ragihandinê li ser beşê wêna kêfxweşiyekî pir mezin di nava gelê Sûriyê de heye bi vê rengî lê dinerin şer di navbera Sûriya bi xwe bi xwe dernekeve diyalog riya çareseriyê bi vê yekê jî kêfxweş in berî niha gelekî desthilata Şamê digot Hêzê Sûriya Demokratîk naxwaze hevdîtinê bike yan jî naxwaze li Şamê hazir bibe. Ev yeka hanê ew îdiayê we jî berovaj kirin û derewan. Ji ber vê yekê jî kêfxweşiyekî pir mezin îro di nav civaka Sûrî de heye ge Sûrî bi xwe di riya diyalogê re karin pirsgirêkê xwe çareser bikin bê mudaxilekirina derve. Belê Ehmed ez dixwazim vê yekê beriya ku ez xatirê xwe ji te bixwazim vê yekê ji te bipirsim gelo ti mijara ziman zimanê Kurdî û naskirina wî ji hêla desthilata Şamê ve ti agahî li ba te henin te dest xistiye ya na gelo ev ya jî bê nîqaşkirin li ser maseya danûstandinê? Yanî civîn hîn natî li derxistin em zanibin ka wê çi bê nîqaşkirin yan na, ama tişta ku me ji komîteyê fêmdeyê fêm kirî ku di vê civînê de wê hevdû nas bikin her du komîte wê programekî ji bo roja pêş deynin pêşa kar û xebat bi çi rengî îdî wê bi hevdûr bidin meşandin. Dema ku civîn hat li derxistin ji ragihandin wê derbarê berfirehtir em karin carek di parve bikin ana civîn nehatî li darxistin tenê wê ev civîn hevdû naskirin bi programek ji bo rojê pêş kar û xebat wê pêşê xwe deynin. Belê. Belê Ehmed wek te jî got heger gite agahiyên zêdetir derbarê civînê de li dar xistin ji xwe serê saetê em dikarin te bikin mêvan û ji te va agahiyan werbigirin. Ehmed Mihemed nûçeganê Ajansa ANHA'yê li paytexta Şamê bawekî zindî tu me re axivî gelek gelek spas mala te ava.